Gencê Kurd ji xwendinê bi hîvî bûye û berev dervey welatî û tawan û xwekuştinê ve çûye. 12 8 roja cîhaniya gencan e. Ev vê helkeftê senterê geşepêdana çalakiyê lawan amarên metirsîdar li ser rewşa gencên Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê belav kirin. 28 sadê ji gencê Duhokê bêkar in, ev e jî bûye eger rêja hevjîniyê nizm bibît û rêja berdanê zêde bibît. Di beramber jî de rêja bikarînana madên bêhuşker û nergîle û cigarê zêde bûye. Ev dî Wezareta Plandanan a Iraqê hatiye diyarkirin, rêja bêkariyê li ser astê Iraqê Duhok rêza siyetê piştî Mîsan û Enbar Duhokê nisbe gehişte 27.5 sedê yê 2021 li heyva 8 û 9 û 10 gel heyva 11 dergehê sinoriyên Bîlarûsya bo gencan vebûn û heta bo xêzana jî ev rêjeka here bilind koç kirin ku li wî demî teqrîben 37,000 kes koç kirîne ku dîv amarên dezgehê lûtke ev ê karûbarên penabera dikin. 2013 mare birîn dîv amarên dadgeha Duhokê 3948 bûn. Beramberî berdan çend bû 323 bûn. Rêja sedê ya berdanê beramberî hevjînê 8.1 sedê bû. Bes heke em rêja 21 wergirîn 2021 wergirîn rêje mare birîn yani ya kêm bûye bûye 3766 beramberî berdan ya zêde bûye 417 rêjeya bûye 10 sedê beramber berdan beramber mare birîn. Nebûna damezrandinê li kertê giştî û delîvênkarî li kertê taybet genc bêhîvî û bêzar kirîne. 63 sadê ji qutabiyan bawerî bi xwendinê nemaye. Pitiriya gencan jî dixwazin qesta ji derveyê welatî bikin. Genc li vêrê xwe dibînît yê berze ye. Gencî çunku abûrekê cêgir nîne çunku gencê me ew îmkaniyat nîne bişên xêzanê pêk bînin neçarin meselen genc berê xwe bide te ji derveyê welatî 2030 planeka cîhaniya heye ku gencî bikene daynamoya pêşvebirin û geşepêdana aborî û aştî û yeksaniyê. Bes em texmîn kin heta wê berwarê renge eg em nebîjin sê beşê gencê me renge nîvek nîveka gencê me ji derveyê welatî bin. Ed niha de zêdetirî 1000 kafiya li Duhokê hene. Giringînedana hikûmetê babetên perwerdeyî û ayînî rêja tawana di nav gencan de zêde kiriye. Her mentaqekê em berê xwe bidênê kafiyeka ya lê ava kirî û lê çêkirî. Eger her mentaqekê hikmetê xem jê xwar ba dewreka Qur'anê bo cihêla vekirba, ev cihêle yanî da roj bo rojê da dîn dilê we da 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 ava bitin, da hecikirina Xwedê û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi dilê we da, wextê hecikirina Xwedê û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi dilê we da vica ew di xwe ji gunaha dene paş ev cerîme çênabin. Gehek em bên berê xwe bidênê hikmet wisa hizir diketin eger ku dewret Qur'anê bû cihêla veken û nav yanî yet hedîsê û fiqhê û medrese dînî veken ku ev cihêle dê ji ber destê we derkevitin. Bilekis eke em berê xwe bidênê sekenê gelek esabit mafyayê derketî nûke yanî cihêlin yê xwe kirîne komek. 47 sadê ji xelkê Herêma Kurdistanê genc in. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê texa gencan piştguh avêtiye. Genc dest bêkariyê û nebûna dahatekî heyvanet nalêt. Ez ji bo borandina demê xwe gencê Kurd penayê bo kafiya dibet û mezintirîn xewna wî jî çûna ji derveyê welatî ye. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam.